speak to them one more time. But that's it. Medya dijital li her derê dinyayê çawatê arezûkirin li Tirkiye jî bêtir tê ecibandin. Pisporên vê mecrayê dibêjin piştî bikaranîna platformên dijital dinya jî bûye wek gundekî gilover. Piştî ku pandemî dest pê kir, zor kes li ber metirsiya Covid-19 vekişiyan nav malê û ciyên komdariyê jî yek hatin betalkirin. Di rewşeka wiha da sînemaya hatin girtin û ev yek jî ji bo platformên dijital bûn firsendek. But that's it. That's all we're asking. Di dema pandemiyê da li gorî lêkolîna Just Watchê li Tirkiye di rêza yekemîn da Blue TV ya duyemîn da jî Netflix hatiye temaşekirin. Lê li hemû dinyayê da herî zêde Netflix derketiye pêş. Dijital medya günümüzde Em dünyayı dikarin bêjin ku piştî medya dijital, dinya me bû wek gundekî gilover. Di seranserê dinyayê de herkes di gel yekûdî peywendîdar e. Herkes ketiye bin bandora wê platforma dijital, berê film di sîneman de dihatin temaşekirin. Lê êdî platforma dijital bûn qada herî sereke. Di dema pandemiyê de gava sînema hatin girtin, platformên dijital herî zêde hatin ecibandin. Hin kes van platformên dijital baş bibînin jî lê hin kes vê yekê wek paşxistina sînemeyê jî nîşan didin. Herçiqas ev nêrîn dijî hev derkevin jî lê hin kes ev geşedanên medyaya dijital wek rohê demkî jî diyar dikin. Çünkü sinema tarihine baktığımız zaman Di wexta destpêka sînemayê ya filmên bêdeng da, bîneran herêkê da film temaşan dikirin û helebdin da jî bi hev re qise dikirin. Piştî ku filmên bi deng derketin, di sînemayên de hemû temaşan bêdeng bûn. Lê nûke em dibînin ku ew platformên dijital wexta kete nav malê, vek temaşevanên filmên bêdeng şîniyên malê hem dikarin biaxivin û hem jî dikarin temaşe bikin. Kêfxweşiya dijital, platformên rêzefîlm û fîlman ku wek Netflix, Amazon Prime, Blue TV, Puhu TV, Filmbooks Live û her wekî din, êdî di nav jiyana her kesî da ji xwe re ciyekî girîng vedane. Ji bo ku temaşekirina fîlman herkes diçûn sînemeyê. Lê ji vî bêtir bi sedema pandemiyê jî êdî sînemetên mala her kesî. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.